Merheba velno, ez Kurdolog Beg. Vê carê çîrokeke ku min nivîsandî ez ê ji we re pêşkêş bikim. Navê çîrokê jî Ma gelo ez şîzofren im? Em dest pê bikin. Ez li Amedê mamosteyekî dilgerm im. Her roj berê sibê diçim dibistanê û dersê didim şagirtên xwe. Navbera min û şagirtên min gelekî germ e. Ez mamostetiya derûnasiyê dikim yanî psîkolojiyê. Navê min jî Kawa ye û di dibistanê de dibêjine min re Ebdullah. Her roj di riya malê de pêşî diçim ser sûrên Amedê û dikim hewar û gazin û qêrî. Diçim ser dîwarê herî mezin û dibêjim ez ê xwe di vir de bavêjim. Yekî din dibêje kuro ma teşiyê xwe xwariya, tu çawa xwe di vir de bavêjî? Ez derdora xwe dimêzênim û kesî jî nabînim. Yekî din dibêje lawo xwe di vir de bavêje û were cem min. Xwe ji derdê xwe jî xilas dike. Ez navbera du kawa de dimînim. Paşê dikevim ser riya malê dîsa. Li ser rê de dikana çeka dibînim. Li wir şeytanim tepik dikeve hişê min de. Dibêje her çekekî bikira û çekê bike devê xwe û di devê xwe de biteqîne. Demê jê de bela bê, ez şaşomaşo dibînim. Ji bo ku ev deng serê min dernakeve, ez dibêjim ez ê êdî serê xwe biteqînim, deng de bile bisekine. Berê xwe didim malê dîsa. Li malê dergisiya min li hêviya min maye, ji min re xwarin aniye. Paşê bi destê wê digirim û dibim ber rûyê xwe. Ez çayekî dadigirim û piştre Li pişta xwe dimêzênim ku ne dergîsiya min cem min a û ne jî xwarina niya. Paşê ji nû fêm dikim dergîsiya min miribû. Heywax! Dergîsiya min bi eslê xwe ji Qamişlo bû. Navê wê jî Xanim bû. Ew bi hatibûna ew hatibû zanîngeha Dîcleyê. Beriya heşt salan me hevdu nas dikir. Ku niha sax vana wê bûbane bijîşk. Lê anha, lê anha bûye melkemotê dilê min. Xanima min di qezayekî de miribû, ez jî ji wî wextî ve mirima. Carna nizanim ez bi rastî dijim an jî najim. Vê ji hev cuda nakim, qet cuda nakim. Gava ez fêhm dikim, çeka xwe siwar dikim û di serê xwe de diteqînim. Gava min teqand ji xew şiyar dibim. Ez dimeyzênim ku tev xewn bûn. Radibim diçim ber şibakê û li nav baxçe dimêzênim. Çi bibînim? Li nav baxçeyê jî gorek heye. Dîsa hişê min nav hevdû dikeve. Bi rev û bez ez xwe tavêjime nav baxçe û dimêzênim ku ser kêlê wisa dinivîsê, Nav xanim Zayîn 1985. Mirin da zarûde. Paşê tê bîra min ku ew di qezayê de miribû. Lê tiştê dîn jî tev min di xew de dîtibûn. Çîroka min çûna deviya rehme lê bavê me hemiya. Hêvî dikim bi dilê we be.